Navê xwe kola li bircên Diyarbekir gava ku sêtirê li azmana stûxwe. Wek we jî bihîst bircên Diyarbekirê bûne mijarên stranan jî. Tevahiya van bircane wekî masiyekê dide ku jê re dibêjin turbo. Piştî seta Çînê jî bi dîwarên xwe gelekî dirêj e û gelekî qerase ye û di cîhanê de jî bi nav û deng e bircên Diyarbekirê. Bircên Amedê kengî hatiye avakirin em dîroka wê nizanin. Lê dibêjin di dema hûriyan de temelê wê hatiye avêtin. Yanî beriya zayînê di sê hezaran de ev bircane hatine çêkirin. Dem û dewran derbas dibe, şiklê van bircane tê guherîn û hin cihên wê jî tên hilweşandin. Lê ew wekî dîrokeke qahîm hê jî li ser piyan e. Îcar em ê berê xwe bidin koçe û kolanên Amedê ka çend deriyên van bircane hene û navê van bircan çi ne? Te re bêm top qapiye ye, de qapiye ye. Deriyê Tek Qapî, deriyê Çit Qapî, deriyê Saray Qapî, deriyê Urfa Qapî. Da qapî. Ê Mardin Kapı? Mardin Qapî em vana zanin wekî din ê hene yani başka dî hene me. Du derî heye, yek derî heye. Du derî, çift derî û tek derî we vana dibên ya çift qapî. Erê. Û tek Ê bûn çend? Tike çar te bû ê te bû çar. Çar. Çar in. Kîjan in navê wan? Mardin Qapî, Urfa Qapî, Saray Qapî, Da Qapî. Mardin Qapî, Daya Qapî. Erê. Ondan sonra e, Saray Kap Saray Kapı. Ê. Vallahi öyle hatırlıyorum. E, Kurmancî bêje ji me re. Bence e, vallahi ne zaten. Wala te re bêm ê Mûşê ye. Tek Kapı, Çift Kapı, Urfa Kapı, e, Yeni Kapı, e, Saray Kapı, e, Da Kapı, Mardin Kapı. Kaç tane oldu acaba? Çend deriyên bircan hene? Derî. Çend? He. Heft hattine. E, Wala tu zanî ez nizanim. Tek kapıya ye. Erê. Çift kapıya ye. Belê. Saray kapıya ye. E. Şunde. Li vê derê çi ye? Navê vê derê çi ye? Da kapı. Erê. Urfa Kapı, Mardin Kapı, Çift Kapı, Tek Kapı. Çend hebin? Ku şeş pênc heb. E dibêjin heft, dibêjin heft in. Heft hebe hene. E, kîjan in? Urfa Kapı, Mardin Kapı, Tek Kapı, Çift Kapı, e, Saray Kapı, e, e, dünya. Em anha li ku ne? Anha. Ana em ewka taxa Şeyh Seîdê ka li vir dera ewka. E, li vê vê derê navê vê derê çi ye? Dibêjin? Kapı ye. Da kapı. Yani Kurdiya wê jî deriyê çiyê ye. Derê çi ye? Erê. Saray Kapı, Tek Kapı, Em anha li ku ne? e, Da Kapı, Belê. şey Kapı. Ez kopya jî didim te ha. Êdî kurmanciya wan zanî mamo kurmancî. Ma karıştım işte ma. Wa. Çift Qapî heye û Urfa Qapî heye em dibêjin. Belê. Îca wê de dere daha Mardin Qapî doğru dere. Û vê dira jî em dibê Saray Qapî. Çend deriyên bircên Amedê hene? Abi vallahi kurmancı nizanim. E tamam ka bêje çend derî hene? Kaç kapı var? E, çar kapı var. E, da Kapı, Mardin Kapı, Sur Kapı, Keçi Burcu. E, Bursturu. Yani aklıma gelmiyor şu an ama Diyarbakır surlarıyla ilgili bilgi verebilirim. Hadi bakalım. Roma döneminde daha önce yapılmış mimarilerin neticesinde günümüz halini alıyor. Mervaniler döneminde Nasirüddevle ile ilgili de e, bir takım Çalışmalar Şeyler var, aynen, yürütüyorlar. çalışmalar bulunmaktadır Mervani, şu an. Mervani Devleti kimindir? Nerede kurulmuş? Mervani Devleti Diyarbakır'da kurulmuştur. Farkında değil mi? Meyya Şimdi Farkında, Meyyai Farkında kurulmuştur. Kürt Devleti. E, günümüzde de Kürt Devleti olarak bilinmektedir. Biz tarihçiyiz. E, tarih biliminden yola çıktığımızda bu sonuçlara varmaktayız. Bir tarih öğrencisi olarak Diyarbakır'daki 7 tane kapının. olup olmadığını bilmemen Yani sanki bunun ihtilafa düşmesinin sebebi büyük ihtimal oruçluğun vermiş olduğu azizliktir. Biraz düşünürsem aklıma gelecek. Em dixwazin hîn bibin ka çend deriyên bircên Amedê hene. Qasê ez zanim heft derî li Amedê hene. Van deriyana jê re yek deriyê Mêrdîn dibê. Belê. Ya di deriyê Ruhayê yê. Belê. Ya di jî deriyê Qesrê a çara deriyê çiyê bû. Belê. Belê. Yani em anha deriyê çiyê ne. Em anha deriyê çiyê ne. Îcar ew yê derve ne. Şêx Seîd in. Û deriyê hundir jî du derî heye. Yek derî heye û deriyê nû heye. Saeta te zanim ev. Saeta te xweş.